Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand ku hatina çekdarên Heşda Şe'bî ji bo Şingalê rê da çekdarên PKK'ê jî ku derbasî bajar bibin û tekez kir ku pêwîst e Şengal ji destê wan çekdaran derkeve û bi tenê hikûmeta navendî û hikûmeta Herêma Kurdistanê rêveberiya û wê bikin. Berdevkê hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefîn di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadol ya Tirkî ragihand ku hebûna PKK'ê li Şingalê nayê qebûlkirin û diyar kir ku hatina Heşda Şe'bî ji bo Şingalê rê da pkk û aliyên bi ser ve ku derbasî bajar bibin. Dizeyî di berdewamiya axaftina xwe de eşkere kir ku di destpêka operasyona azadkirina Mûsilê rêkeftinek sê alî hebû di navbera Hewlêr û Bexdad û Hevpeymaniya Navdewletî der barê Şingalê. Ew rêkeftin tekez dikir li ser qedexekirina derbasbûna hêzên nefermî ji bo Şingalê, lê ev yek hat binpêkirin ji aliyê hikûmeta navendî. Golgorî Dizeyî Hikûmeta Bexdadê rê da Heşda Şe'bî ku derbasî Şingalê bibe. Berdevkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê herwiha serbar kir û got sivîlên ku di bin kontrola PKK'ê de li Şingalê dijîn di rewşeke xerab de derbas dibin û tu xizmetguzarî û ewlehî li wê deverê peyda nabe û diyar kir ku rewşa niha ya Şingalê nayê qebûlkirin. Di dawiya axaftina xwe de Dizeyî bang li hikûmeta Iraqî kir ku gavên berçav bavêje ji bo derxistina wan grûpên çekdar Şingalê û kar li ser vegera hikûmeta navendî û ya Herêma Kurdistanê ji bo Şingalê.